Miletê me hat harîkarî ji me xwest ji meclisa Serdeştê xwest. Meclisê jî rapora xwe aniye ba me ji belediyê. Got rêyek ji milet re divê bête çêkirin li çiyê de raserî Kersê me jî me got dê temam e em dest pê bikin. Niha jî me şefera xwe anî û aliyatê me li vê dirê hazir e em rêyekê ji wir dê Kersê çêdikin li çiyê de. Ji ber rezê li xelkê li vê dirê bûn erdê li xelkê li vê dirê bûn wan jî got em rezê li xwe pêk bînin dîsa em erkê xwe yê reza rabin. Bila rezê di me neseqitin. Me got temam e em jî bi erkê xwe rabûn, me şefer û tiştê dixwe anîn niha niha vê rêyê çê dikin nêzîngî heft kîlometre rê wê diçe nêv rezê xelkê. Wisa em jî bi karê xwe rabûn me pêk anî. Em weke belediya Serdeştê û meclisa Serdeştê em vî erkê rabûn. Wele ez bêjim heke berî fermanê jî wisa rêyeke wisa li vî çiyayî de heba û av sîba û ew ê niha heke li çiyê de hatîne kolayên heba miletê me wisa nedikete tengaviyê deştîne nedibihecî. Lê hema a niha dîsa baş bû ev rê em li çiyê digerînin. Li gelek dirêj êdî tirê çiyê jî me gêraye rê û em ê hinekî dijî li çiyê de çêbikin. Sîba me tê de kolayne miletê me sîba li erdê xwe de li çiyê de li nêv reza de kolane. Ev jî gelek derfeteke baş bû ji miletê me re hate bicîkirin. Û hinekî dî jî em ê ser bisekin heke îmkaniyê me çêbû em ber re gihiştin em ê hinek rêyê dî jî li çiyayê xwe bigerin. Em hatiye ser milkê xwe vê gavê mala min e ser rezê min e. Ev rê Meclisa Şingalê ava kiriya Şingalê ji me re ev rê çêkir ji mirovên me re. A me jî dor du kîlometre e em daxwazî dikin bigihîne rezên me jî. Heka rê gehiştê em ê sîba kolin rezê xwe emirînin. Em destxweşiyê lê dikin ku ev rê çêkir pê rabûn. Belê wele em hatine daxwazî dikin bigihînê me jî em jî 60 heftî mal in. Çaxê fermanê ev rê haba xeta sîba hatibûna kolan alem wisa nedibehdirî û tî nedibû. Gelekî ev rê ev baş e ji milet re ke vê rê çê bikin em destxweşiyê lê dikin ke vê rê ji me re çê dikin û em jî daxwaziya xwe dikin bigihîneyê me jî. Ev rê ji Kersê bi serê dikeve li milkê qero re wê ça kevrê hingala wê ça Hisê Salih rezên mirovên me mala Hesol wirin wan daxwazî kir ciwamêra jê re gihandine wê gihîne ser jî niha lê şixulin.